Jixwe wek tê zanîn yanî wek pergala rêveberiya xweser bi giştî yanî em bên beşekî ji projeya netewa demokratîk e. Projeya netewa demokratîk jî yek ji lingên xwe yê bingehîn û sereke komîn in, rêxistinkirina komînan e. Yanî wek ez dikarim bibêjim proje û pergala rêveberiya xweser di nav de wek sîstema jor û jêr yanî em bi erebî dibêjin amûdî û ufuqî yanî li ser bingehî komîn, kooperatîf, komîne va komîte bi vî rengî xwe bi rêxistin dike. Li ser vê esasî yanî wekî komîn demê ku mirov wateyekê bide komînê ji ber ku sîstem û şanaya herî girîng di rêxistinkirina civakê de komîn e. Ji bo vê yekê girîngiyekî herî mezin ji bo komînan hatî dayîn e. Yanî wek wateya wê jî yanî komîn di nava sîstema rêveberiya xweser de wek ez dikarim bibêjim zemîna herî bingehîn û a sereke a ku avakirina sazûmaniya rêxistinî û civakî li ser tê çêkirin û zaten ji xwe komîn yek ji ji beşekî herî muhimî a ku rûnişkandina jiyana hevbeş tê de hatiye çêkirine yanî di nava erdnîgariyakê de ez dikarim bibêjim tevahî beşên civakê kom dike. Ev demê ku mirov dibêje jiyana hevbeş de ev e yanî. Li ser bingehî em bên xwişk û biratiya gelan, ser bingehî ol û bawerî û tevahî pêkhateyên ku di nava wê erdnîgarî de jiyan dikin, dikarin li hev di kom bibin, dikarin bi hev re biryaran bistînin. Ji te ev ya rihê hevbeşbûyînê, ev ya rihê bi hev re bûyînê, ev ya rihê ku bi hev re siyasetekî hevpar ji bo komînê bidî rûnişkandin. Ji bo vê yekê demê ku mirov dibêje şaneya herî biçûçik yanî beşên civakê bi giştî bikaribin di nava komînê de xwe bi rêxistin bikin. Yanî di nava sîstema giştî û sîstema dewletê de ji demê ku mirov terîf bike û were sîstema komînê yanî her tim dewletan hegemoniya xwe li ser parçebûna civakê çêkirine. Yanî her tim ferdê ferd ji nava civakê qut kirine, işte parçe kirine, parçebûyîn di nava civakê de bi vî rengî çêkirine. İşte bi vî rengî dewlet ava kirine, bi vî rengî desthilatdarî ava kirine, heta dewlet netew hatine. Li ser vê esasî em dibêjin yanî li dijberî Dewlet netew meselen wek alternatîf sîstema netewa demokratîk û wek şaneya herî bingehîn jî ferdî ku ji civakê qut kirî li vê derê ferd endamê wê civakê ye, ferd bî civak nabe di heman demê de jî civak bî ferd nabe. Li ser vê esasî wek projeya netewa demokratîk a ku Rêber Apo çêkirî yanî wek proje pêşniyar kirî û ez dikarim bibêjim alternatîfê tevahî sîstemên hegemon û dewletnetew û sîstemên desthilatdar e ku komîn cî birêxistinkirina civakê ye, cî siyaseta demokratîk e ku lê were meşandin. Li ser vê esasî komîn xwedî girîngiyekî pirî mezin e. Wek rêveberiya xweser bi taybet yanî sîstema komîna zaten ji xwe 2014 de hate avakirin. Wek sîstem hate rûnişkandin yanî wek min gotî yanî wek li ser bingehî û jor û jêr yanî ufuqî û amûdî li ser bingehî ku komîn werin çêkirin, akademî werin çêkirin, kooperatîf, komîte bi vî rengî sîstem were avakirin yanî yek ji lingên pergala netew sîstema projeya netewa demokratîk bû evana bûn işte. Di em dikarin bibêjin di rewşên awarte de di di rewşên hesas de yanî wek sîstema rêveberiya xweser her rastî êrîşan hat. Ji ber vê yekê jî bi rastî jî yanî di komînê de tevî ku bû ciyekî ku milet meselen herê xwe bispêrêkê tevî yanî gelek zehmetî ku em tê re derbas bibûn jî dîsa jî yanî bes di aliyekî de me dî yanî bi rastî jî di halî binesaziya rêxistinî a komînê de me dî pirsgirêk hene yanî tam Heykeliya xwe natê rûnişkandine. Yanî komîn hene, komîn di alî heykelî de hene, di alî cesed de hene bes gerek dike em komînan bi rih bikin yanî zindî bikin di nava civakê de. Li ser vê esasî wek rêveberiya xweser îsal me got yanî rewşa komînan gerek dike careke din talî yanî em bibêjin em behs dikin yanî kapasîte yanî kefaat yanî gerek Di nava komînan de hebin talî heykelî de temam bê talî komîtan de were temamkirin yanî pirsgirêkên civakê bi giştî gerek dikê li komînê werin çareserkirin yanî niha em sîstemên dewlet netew işte sîstemên navendî em rexne dikin. Û alternatîfî wê jî ku em kanibin îrada xwe cihî yanî em wê esas bigirin yanî her kes kanibe di cî xwe de xwe bi rêva bibe, xwe bimeşîne, xebatê xwe ew bimeşînin. Li ser vê esasî yanî em niha konferans me biryara ji te lidarxistinê va konferansana hate girtin ku careke din bikaribin pirsgirêkên heyî, zehmetiyên ku komîn pê re rû bi rû mane di alî ji te cî ku temam nebûne de meselen komîte tam bi rengî ku tê xwestin natine avakirine yanî wek komîta silh Meselen pirsgirêkên civakê gerek dike nakokîn ku di nava civakê de hene bi riya komîteyê silh ê di hundir komînê de werin çareserkirin. Di heman demê de komîta xizmetguzarî, komîta perwerde û fêrkirinê meselen ew nakanibin rewşa perwerdeyê bi giştî bişopînin, derfet û derfet û îmkanên perwerdeyê ji bo em bibêjin îşte komîna xwe peyda bikin ku bikaribin perwerdeyeke baş bibînin. Di heman demê de komîta jin ku bikaribin wek jin di hundir komînê de xwe bi rêxistin bikin, sîstema xwe ava bikin, di alî xwesertê de kanibin. Bi rastî jî komîn esas yanî cî em bên yanî jin herî zêde pêşengtiya komînê dike di avakirina sîstema hevbeş, jiyana hevbeş, jiyana bi hev re herî zêde jin pêşengtiya wê dike. Ji ber vê yekê pir girîngî bi va komîtana hatine dîtine ku werin avakirin. Di heman demê de gelek komîtê din jî hene û komîteyeke din herî girîng Ew jî Komîta Hevjiyana Azad ew jî herî dawî wek komîte di Hevpeymana Civakî de ew jî hate zêdekirin. Bi rastî jî ku em bikaribin wek pergala rêveberiya xweser li ser esasê projeya netewa demokratîk ku kanibin guhertina zihniyetê bi riya vê komîteyê were çêkirin. Yanî jiyaneke hevbeş, jiyaneke bi hev re, jiyaneke demokratîk ku tu kanibî Ji te biriya hevjiyana azad yanî zanebûna û zanistiya hevjiyana azad were naskirin. Ça çima hevjiyana azad, hevjiyana azad tê çi manê meselen bi giştî sîstemên ku bi salan desthilatdarî li ser civakê kirine bi taybet li ser jin kirine ji bo vê yekê pêwîstî bi vê komîtê jî hatî dîtine. Yanî ez dixwazim vê bibêjim ji bo me wek rêveberiya xweser Em dixwazin berî gişkan binesaziya xwe rêxistinî a civakî, jiyana civakî bi giştî ji ji komînan de dest pê bikin, bi rêxistin bikin. Alî ku em tê de kêm mane, em bikaribin va pirsgirêkana derbas bikin bi riya çareserkirin û ji te temamkirina heykeliya komînê ku em kanibin di demê pêş de xebatê xwe bi rengekî baş bimeşînin. Wek sîstemên navendî yan sîstemên dewletan yan sîstemên li jor tenê yek bi rêva bibe, li dijberî wê sîstemekî bi hev re bikaribin li ser esasî kooperatîfan, li ser esasî komîteyan, li ser esasî bi hev re bûna kar sîstemekî civakî ji komînê dest pê bikin. Ji bo vê yekê pêwîstî bi va konferansana hate çêkirin û li ser asta kantonê belde bi belde, bajar bi bajar.